Da ku mîkyacê wî xirab nebîtin, êdî ew di wê rojê de çar nivêja yan pênc nivêja naketin. Yan jî cihêlek e, ya ji wî ve hema ev roja henê roja xweşiyê ye û nivêjê naketin. Wextê ku xelkê me qesta ji derve dikin û diçine sefra, êkemîn xeletiya ew dikin û mezintirîn xeletiye eva henê ye di wê rojê de gelekî ji bisilmana nivêja xwe nakin. Gelekî ji bisilmana dê derkevine sefrê belê pa afireteke haşay hewa mala Xwedê Teala ya xwe mîkyac kirî da ku mîkyacê wî xirab nebîtin, êdî ew di wê rojê de çar nivêja yan pênc nivêja naketin. Boçî? Ji ber ewê mîkyac û bê serûber ya wê bi xwe danay, êdî ev afireta henê nivêjê naketin. Yan jî cihêlek e, ya ji wî ve hema ev roja henê roja xweşiyê ye. Dê bînî wê rojê kamil serê xwe bo Rebbil Alemînî naçemînîtin û nivêjê naketin. Baş e ma em ne bisilmanîn. Baş e ma Rebbil Alemîn Ezze we Cel nivêj li ser me ferz nekiriye. Çawa ji ber derkeftinekî tu nivêjê têlî. Subhanallah. Wallahil azîm êk sicda bi tenê hindiya mezin e. Eger tu ji roja hatiye dinyayê heta tu mirî hemiyê li sefrê bî nagehî te sicdeka bi tenê. Ev sicda henê mezintir e ji dinyayê hemiyê. Û hindiyê ku tiştekî di nav dinyayê de ev sicda henê û nivêja henê ji hemiyê mezintir e.